Avakuj kesiren nebu bu nesip. Te rivayet kirin herba yermuke çeybi bu. Dve herbe de gelek sahabi şehit bu ne, o gelek ji gazi u birindar mane. De dema herba yermuke de sahabiye ku binnavi Huzeyfe, ditiye ku kore api vi haris, ye ku vek meyran şer dikir birindar buye o keti erdi. Liba Huzeyfe peşik av hebu. Hema bilez çu ba kore api xwe ye ku jiber birina xwe dinaliya, dema ku xwest avê bidiye, bihîst ku birîndarekî din navê wî Îkrîme bû, gazî dikir digot, av, av, hema dilopek av bi vî şeklî gazî dikir. Kurê apê Huzeyfe yê ku dikir şehîd bibe, bi destê xwe hema wî kesî nîşan da, da ku avê jê re bibe. Got tu here avê berê bide wî. Huzeyfe hema bilez rabû di nav cenazeyan, di nav cenazeyên şehîda re derbas bû, bir ji wî kesî re avê. Di vê kêliyê de hema yekî dinê ku navê wî Îyaş bû. Ew ya îja bang dikir, wî jî digot av, av, ji bo xwedê dilopek av. Birîndarên dûdiya jî yê ku dikir avê vexwe, bi destê xwe wî birayê dinê nîşan da, o ji Huzeyfe xwest ku avê bibe bide wî. Huzeyfe rahişt avê, o çû ba wî yê birîndarê sêyemîn. Lî dîtiye ku ew di wê gavê de şehîd bûye. Huzeyfe ji ber vê yekê got, ez herim cem birîndarê duyemîn Îkrîme, bila ew avê vexwe. Lê nihîrt ku ew jî wê gavê şehîd bûye. Îja vê gavê Huzeyfe nêrî ku ew ya şehîd bûye got qet nebe, bila kurê apê min Haris avê vexwe û hat balê. Lê dît ku ew jî şehîd bûye. Ava ku nebû nesîbê tu kesî di destê Huzeyfe de mabû. Huzeyfe wiha dibêje, dibêje gelek bûyer di serê min de hatine. Lê tu bûyer wek ev meselê kelecana min zêde nekiriye. Belê temaşevanên hêja. Xuda hilma me ya dawîn weke van her sê şehîdan bi îman nesîbê me bike, bimînin di xêr û xweşiyê de.